Nevrozên îsalda ji binî beşdarên ji xelkê parlamenterên Dem Partiye jin û mêr jî bi cilûbergên Kurdî, bi cilûbergên reng bi reng rengebehare beşdarî Newrozan dibin. Yek ji wan beşdaran jî parlamentera Dem Partiye ya Batmanê Zeynep Oduncu kuteviye ku cilê wî gelekî rengîn ez benî Newroza we pîroz be. Gelek spas em cilûbergê xwe bi çanda xwe em qadana em karin bêjin çünkü ev çanda me ye û Newroz jî hani ji dibe sed sala ye weke roja biharê werî ama roja serhildanê ye roja berxwedana ye şikava bigirin heta îro golva meydana yê go berxwe didin gelê Kurd îro berxwe didin golva qada tijî dikin û bi çanda xwe bi cilûbergê xwe pîroz dikin. Ev cilê kêjan heremîne heremek wî heye yan Na yani cilê go bêjin ya Aliye Botanê Cizîrê Serhatê yani cilûbergê me yê kültürî em karin wê bêjin ere. Pirsê min ji ber girêdayê siyasetmedarbûna we yê hebin lê ez vî jî merak dikim. Weke jinekî Kurd de haziriyekî çawa ji bo Newrozê kir yani kelecena te çend roj berî wî dest pê kir haziriyekî taybet hebû ji bo te te ji siyasetê mecal dît ku tu haziriyê Ya biraz da hani siyaset Türkiye'yi her tim yani biz zor zahmeti derbastı bile böyle kelejana Nevroze yani seçarma beritir de despediki yani emzanın ki go Nevroz go hat geleme umtevahi eme ene cemhev eme agire Nevroz eme geç bekin bu cilu berge xo bi çanda xo bi zamanı xo her kademe tijikin jiberwe ke seçar meşunda go emdileme hazırlığa Nevroz ekin em gel ki keyf hoştu ben. Cudaya vî Newrozê girêdayî siyaseta ku heyî proseya dimeşe çi heye ji Newrozê dinê çi ferqa wî heye vî Newrozê? Yani ravstê her Newroz ji me re cuda ye her Newrozê de em ji bonê azadiyê em her gotinê xwe dibêjin lê vê Newrozê de hûn zanin pay 26 sala da rebere gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan ji İmralı'yê bi hani bi Aliye devletê peyamek şiyant ve peyamede jî got ki yani her zêde tiştê got bikî go ji bonê azadiyê ji bonê demokratîk jiyaneke demokratîk re ez amade me ji ber wê yekê jî herî go mezin tiştê go bikî go ez hani sonuç itibariyle ew lidera yê PKK ye û got ki heke go azadî çê bibe heke go wekî demokratîk siyaset çê bibe PKK ve çek deyni ve xofes ki ji ber wê yekê jî ev tişkî cuda ye yani em îro bêjin ki cîhanê tevahî jî ev deng cihê xwe gelekî mezin daye çünkü weyrên pênceh salî liderlike PKK bikin û ji wê derekî ji bonî civakê ji bonî azadiya civakê jî dibêjî ki ez karim örgüta go ez liderlik û başkantî lê dikim feseyê dixwazim ji bo civakê vê dixwazê ji bonê azadbûna civakê dixwazê ji ber wê ki ev Newroz cuda ya cudabûna wê heye gelê gol Batmanê Amedê Vanê gerekî Kurdistanê çar parçeyê Kurdistanê jî vê hêzê de derkevine alana û dengê xwe xurt dikin çünkü em azadiyê dixwazin azadiya rebere gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan û dixwazin û civakê demokratîk em dixwazin ji ber wê yekê jî îro bi hezara kes milyona kes li her qadê her deverî jî dengê azadbûna Birêz Abdullah Öcalan û girtiye siyasî teba dikin ev jî ji bo Tirkiye û çar parçeyê Kurdistanê navenda Orta Doğu'yê jî tişkî cuda ye yani îro azadî werî demokratik siyaset ava bibe ve çek deynin silah ve deynin ve her avayı jî aşitî ve çêbê. Gelekî spas Zeynep Oduncu kutevi parlamentera Dem Partiye ya Batmanê em li ber qadêne jinên Batmanê yê ku ana li pêş dikene bi cilûbergên xwe xembilandî qada Newrozê hema têketina Batmanê dema ku Merûj Aliyê Amedê tê li wira ciyeke qelebalixiyekî pir zêde em dikarin bêjin heye ku tevî baran jî dibare heyrekî bi xemlekî cuda hatine ciwan cuda kalemêr cuda pîrejin cuda fokusa Newrozên îsal civeke ku go yani lê her bajarekî ev proseya ku dimeşe proseya aşiyê daxwaza xwedî lê derketina vî proseyê têkirinê ji xelkê ji beşdaran bahsa girîngiya proseyê û peyama
ajet bu konfesyona PKK tekirin jibo halki tekirin de her nevrozeki da İrol Vira Jibili Zeynep Oduncu keskin bayındır jiye Livir be bir yar bu tülay Hatimoğulları Efsoroka geçti ya deme jiye Livir balle jiberko ev geçedanın İstanbul'a giriday bir çavkırna şaredari bacani mezili İstanbul'a eklem İmamoğlu tülay Hatimoğulları İstanbul'a ve ki hünermençi Mehmet Atla hünermendin navdar u bu komedin rayı İrol Serdike coşekizede bidin Beştari Nevroz'a Batmanı.